Destpêkê em bi xêrhatina hemû hevala dikin. Niha heval berî ku em dest bi semînera xwe bikin di şexsê tevahî hevalên jin, hevalên ku li beramberî şidetê, li beramberî dagirkeriyê, li beramberî desthilatdariyê, li beramberî zilmê tekoşîn kirine. Û serî netewandine heta ku karibin azad jiyan bikin. Em di şexsê wan hevala de û şehîdên 74 fermana em hevala dawetê deqakî rizgirtin dikin. Şehîd rêberê riya me ne, sax in ti carî namirin. Niha îro armancê kombûna me li vê derê semînera ku me weke tacê em li vê derê li dar dixin. Ev semîner di bin hemleya ku weke tacê me dest pê kir. Hemleya Bi wesîleya çi? Bi wesîleya li roja tekoşîna li dijî şideta li ser jin tê meşandin. Weke tacê pêncê mehê me hemlek da destpêkirin. Armancê hemla me ew bû ku em karibin pêşiya şideta li ser jin bigirin. Em karibin em bêjin rastiya ku di nava civaka me de heyî, şideta ku tê meşandin, Tadeya ku li ser jin tê meşandin, tadeya ku li ser civakê tê meşandin, em karibin ew bikin, em karibin hejmarekî zêde jina tevlî vê hemleyê bikin, heta ku karibin pêşiya vê şidetê tekoşînekê xurt bikin, bi xurtkirina wê tekoşînê em karibin pêşiya şidetê bigirin. Ji xwe roja tekoşîna em bêjin li dijî şideta li ser jin ev roj ne rojekî ebeth hatiye avakirin. Ne rojekî wisa ji rêzê derketiye yan jî hema jin ji xwe berê rabûne gotine em vê şidetê qebûl nakin. Roja me îro jî de heger em binerin û di 5000 sal de Roj, roj tune ye jin rastî şidetê nayên. Roj tune ye tade li jinê nayê meşa, nayê kirin. Roj tune ye jin nayê berdan. Roj tune ye jin nayê tecawizkirin. Roj tune ye jin nayê nayê qetilkirin. Roj tune ye şerê nefsî, şerê em bêjin cesedî, Şerê em bêjin zihnî heme aliya de şer li beramberî jin û nefsiya jin tê meşandin. Em çawa bi hev re karibin bi hev re jiyan bikin. Ne kesek serdest ne kesek bindest. Ne jin serdest ne mêr serdest. Bi hev re qerara bidin, bi hev re zaroka terbiye bikin, bi hev re cîlekî baş mezin bikin. Lê lazim e em hevbeş tekoşînekê bidin meşandin. Heger me ev fikir qebûl kiriye, heger me ev felsefe qebûl kiriye, fikirê serokatî, felsefeya serokatî di esasê wê de azadiya jin e. Heger em li ser vî fikrî, li ser vê felsefê xwe perwerde dikin, Em lazim e em vî fikrî qebûl dikin, lazim e em tekoşîna wî jî tekoşîna xwe jî ser wî esasî bidin. Em tekoşîna xwe jî ser wî esasî bidin meşandin. Weke gotî teqebila me ji hev re hebe, hevdu qebûlkirin hebe, em bêjin xwe perwerde bikin hemberî van tişta. Yanî van aliya hemî de em ew bikin. Niha jî em mafê axaftinê didin Dayîşemê. Serî de em xêrhatina van bav û bira û dak û xwişka hemû dikin. Ev cîlê niha mesel wê yekê ba nabîye sê meh wê berde nextê wê lê yeke dîtirê da. Ê em didî vê yekê ne. Em didî mesel di jinyê û sê jinyan niha ji ber fikrê vî cîlê niha Ne weke fikrê yê berê dişixulê, ne mesel ne heyf heye dûrî guhdara û hadira ketiyê. Ev cîlê niha rastî jî heyf û heya weke berê nîne. Mesel ne hesabê daka xwe dikin, ne yê bavê xwe dikin. Xêr xwe netî yekî hesab nakin. Dak û bava peyva wan li bal nab temen e. Em ji vê kê dijin em dijin lazim e însan zanibe kî daka wî ye kî bavê wî ye. Peyva dak û bavê di wan li bala bi hesab bê. Bê dak û bavê di xwe nuqteyeke xelet nekin. Bê keç jî xort jî. Kê îro em parastin, kê îro ev fikir kire serê me de ku vî tiştî qebûl mekin. Vî fikrî vê felsefê îro em vî tiştî qebûl nakin. Nuha tu şineka re bijî mesel ê ev fikir, ev perwerde nedîtî û ev fikr û felsefe nedîtî her li bafîka xwe û berê çe. Tu qalê bikî tu bijî keçên me li bazara DAIŞ firotîn û ev jê firotin ez çilo bikim. Tu çawa çilo bikî tu ji îro bî û bazarê bîkî. Ê em dixwazin rastî jî ev tişt yanî bêta rast û dirist kirin, ev tişt neyte qebûl kirin. Mesel her yek ji aliyê xwe de ji mala xwe dest pî bike. Her yek ji mala xwe dest pî bike. Her yek ji eşîr û miletê xwe dest pî bike. Her yek ji bira û biraziyê xwe dest pî bike. Ev tişt bête danîn neyte qebûlkirin. Neyte qebûlkirin em vî tiştî qebûl nekin jî.